Desteya Enerjiyê ya Rêveberiya Xweser jî ragihand ku ava gola Bendava Firatê daketiye nêzî şeş metreyan û hişyariya berfirehkirina kêşeyê da. Desteyê got ji ber qutkirina avê ji aliyê Tirkiyê ve metirsiyên mezin hene û diyar kir eger asta avê û helbirîna elektrîkê bi heman lezê kêm bibe dê Bendava Firatê di nava mehekê de ji xizmetê derkeve. Her wiha destnîşan kir Ji bo kontrolkirina rêjeya ava ku di bendava Firatê re diherike û dabînkirina avê, ew neçar mane ku tedbîrên tund werbigirin. Di dewama daxuyaniyê de hate gotin, di qonaxa yekemîn de li hemû bajarên Bakur û Rojhilatê Sûriyê elektrîk hate kêmkirin. Eger şert û mercên niha dewam bikin, dibe ku qonaxa duyemîn a kêmkirinê bê destpêkirin û elektrîk tenê ji bo ava vexwarin û avdanê bê pêşkêşkirin. Desteya Enerjiya Rêveberiya Xweser daxwaz ji desthilata Şamê kir ku fişarê li dewleta Tirk bike da ku avê berde. 298.32.